Belê temaşevanên hêja peyvdarê Partiya Demokrata Kurdistan li Bakur wê wexara dewayiyê kir ku bi awayeke rastewxwe Mihemed Sandrî li Tirkiya dê digel me de bîtin. Herwesa li ser Yeketiya Ewropa bi sedema reftarên Derya Naverast wê hereşeyên sizadanê li Tirkiya diket. Mihemed ev dema te baş bîtin. Di dema çend mehên borî de ku Tirkiya li Derya Naverast wê gef li sinûrên avê yên Qubrus û Yûnanê kiriye. Herwesa Yeketiya Ewropa jî wê çend caran hişyarî daye Tirkiya. Nûke jî projeyasayek amade kiriye. Herwesa ji bo sizadana Tirkiya. Mihemed karvedanên Tirkiya çi ne? Herwesa ev projeyasa wê çi sekterên Tirkiya kirine armanc? Kerem ke pêzanînin bêhtir li cem te ne. Belê ev dema baş Sîber Xan. Wek em tev de dizanin maweyeke dirêj e kêş û vekêşek girjeyek mezin navbeyna Yekîtiya Ewropayê û Tirkiye de heye nemaze mîhverê Qibrisê de û nemaze hewldanên Tirkiye yên vê sala dawiyê yê lêgerîna gaz û neftê li ser deryaya Spî. Ji ber vê sedemê ji her parlamentoya Yekîtiya Ewropayê îro 539 parlamentera dengê ku siza bo Tirkiye bê dayin de sê parlamenter dij derketin, 59 parlamenter ji bê layan man. Yanî zorbeyê parlamenterên Yekîtiya Ewropayê digel wê ye ku digel wê ne ku bi sizayên aborî li ser Tirkiye bên sepandin. Lê divê em ji bîr nekin yanî biryarên parlamentoyê Ne biryarên tenzî yanî ne cihbecihkirinê yên ku dema ew biryarê dertêxe dê ew biryar bikeve cih lê weke biryarên ku tewsiye dike pêşniyar dike lê dê di pehî meha pêşiya me de dehî meha dazdehê de dê lotikeyê lîderên Yekîtiya Ewropayê kom bibin û dê ew biryara dawiyê bidin. Her Wezîrê Derve yê Fransayê îro diyar kir ku got ev pêşniyara Parlamentoya Ewropayê hişyariyeke cidî ye ji bo Tirkiye. Dê Tirkiye yanî bê serê hevkariyê bike an jî dê rû bi rûyî biryaran bibe. Dê ev biryar çi be? Li gorî hindek jêdera dê ev biryar li ser kompaniyên lêgerîna enerjiyê bên dayîn. Dê ev biryar li ser kompaniyên ku girêdayî deryayê ne dê bên dayîn. Dê ev biryar gelek mumkin e ku derbarê kar û karên bisnisî yanî karên îş û ticaretê yên derdora Serokkomarê Tirkiye bi xwe jî bê dayîn û her dikare hejmara va biryara gelek jî berfirehtir bibe. Aliyê Tirkiye vê mijarê çawa lê dinêre îro tenê wezîrê berdevkê wezîrê derve yê Tirkiyeyê Namî Aksoy vê mijarê de peyanek nivîskî belav kir û got, Ev biryara anca ev pêşniyara Parlamentoya Yekîtiya Ewropayê biryareke yeklayane ye, biryareke ku hiqûqê an ji mafê Tirkên Qibrisê û mafê Tirkiye yê li ser deryayê ber çavan nagire û yek layane bi layangiriya Qibrisê û Yûnanê û layangiriya Fransayê ev biryara ji Parlamentoya Yekîtiya Ewropayê derketiye. Em vê biryarê red dikin, em vê biryarê qebûl nakin. Lê di esasê xwe de Tirkiye piştî guhertina hilbijartinên Serokatiya Amerîkayê êdî Uslûbê xwe, bo nimûne îro tenê di vê mijarê de wek min îşaret pê kir Namî Aksoy axivî. Heger beriya hilbijartinên Amerîkayê diya rastora Serokê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan dikarî derkeve û gotarek pirhişk li beramberî Yekîtiya Ewropayê nîşan dan. Lê ji aliyê Erdogan ve heya niha nerazîbûnek nehatiye diyarkirin. Her em dikarin bêjin uslûbê Erdogan, Ji aliyê siyaseta navxweyî û ji aliyê pêwendiyên digel Ewropayê jî ew dixwazin pêwendiyên xwe xweş bikin û zêde li Yekîtiya Ewropayê hişk nekin ku Yekîtiya Ewropayê qene nerm bike heta ku dehî meha dazdehê ji borî û ji dehî meha dazdehê û şûn de heger biryarên hişk li hember neyê dayîn wisa diyar e ku car dî her li ser ya xwe dewam bike. Niha ev Mijar bi vî rengî wiha ye berdewam dike. Îja ez bi ser mijara pirsa. We ya li ser Xwedê jê razî Hemîd Qiliç Eslan rewşenbîrek, siyasetmedarek, pêşengek yê şoreşger bû li Bakurê Kurdistanê. Cihê wî gelek diyar bû li va 40 salên dawî yên tekoşîna siyasî û xebatên kulturî û hem çi ji aliyê ziman de bû, çi ji aliyê siyasetê de bû, çi ji aliyê rewşenbîrî de be cihê wî gelek diyar bû li astê yek ji avakirên Enstîtuya Parîsê, Enstîtuya Kurd yek ji avakirên vê bû her jî yek ji endamê komcivîna xebata Kirmancî bû. Mirovekî gelekî hêja bû. Mixabîn ji ber kêşeya koronayê îro li Enqereyê jiyana xwe ji dest da. 70 saliya xwe de ev maweyek dirêj bû li wê derê dihat çareserkirin, bin çavdêriya çareserkirinê de bû lê mixabin rizgar nebû, jiyana xwe ji dest da û gelek nas û dost û aliyên aliyek gelek berfireh yê Kurd gelek pê dilsoz bûn. Dê sibe siharê Taymê wî ji Enqereyê saet heftê bi teyareyê bi firoka kê rabi bi dorê saet heşt û nîvê we bizanim dê danê Diyarbekirê û ji wê derê jî dê cenazeyê wî bi rêgeya seyara biçe gundê wî yê Smaîl Axa yê Kosera girêdayî bajarê Mêrdînê. Her malbata wî ji navçeya Mêrdînê beriya Mêrdînê malbatekî nas û navdar e Smaîl Axa. Her keseke li dûrê Mêrdînê û li wa dera bi dizane malbateke kurdperwer e. Wek min got ew bi xwe bi sala ji 50 salan zêdetir bû. Hemû temenê xwe terxanî bo tekoşîna miletê kurd û pêşxistina kultur û rewşenbîriya kurd û siyaseta kurd kiribû û îro jiyana xwe ji dest da serê malbata wî û yê hemû nas û dostê wî û miletê kurd sax be. Belê. Belê, Mihemed Sanrî li Stenbol tu digel me de bû. Gelek spas ji bo em pêzanînên te.